Bînerên hêja dewleta Tirk di 23 Tebaxa 2024 an de bi belafirên bê mirov ên bi çek li navçeya Seyid Sadiq a girêdayî bajarê Silêmaniyê wesayîtek a rojnamevanan kir armanc. Di encamê de rojnamevan Gulîstan Tara û Hîro Behaeddîn hatine şehîdxistin û şeş rojnameger jî birîndar bûn. Bi boneya salvegera duyemîn a şehîdxistina rojnamevan Gulîstan û Hîro, hevkar, xwendekar û hevrêyên wan qala xebat, têkoşîn û kesayeta wan kirin û gotin, Rojnamevan Gulîstan û Hîro her kar bi hestên jinan dikirin. Hevrêyê me Gulistan Tara rastî di di kar û xebatê min yê Jin TV de yanî salên dirêj ku ez li vir im rastî şansek bû ji bo min. Min keseyetekî wek heval Gulistan nas kir. Rastî şansekî pir mezin bû. Di him di kar û xebata him di perwerdekirinê kesayetê min de me her tim wek mamoste ji xwe re didît. Yanî him ji bo min him ji bo hemû xebatkarên ku di qada ragihandinê de kar dikin ji ber ku rastî her pey rast derxistina rastiyê bû her li pey jinên ciwan ku tevlî qada ragihandinê bibin ji ber ku di dirêjahiya temenê yanî di dirêjahiya 24 salên ji kar û xebatên wê her pêşengtî di qada ragihandinê de kiriye li hemû qadên Kurdistanê jî kar û xebat kiriye. Em jî li vir her wek şagirt me xwe li hemberî wê dihesiband. Her tiştên ku fêrî me dikirin, him tiştên ku di girêdayî kar û xebat him jî di tiştên jiyanî de rastî keseyetekî yanî di di Ew ê di kesayetê rojnamevanekî de, rojnamevanekî azad çawa xwe him çê bike, him çawa xwe pêş bixe. Rastî heval Gulistan di vê alî de gelek ked û xebat yanî ber me de da û ku em jî li pey şopa wê di hemû perwerde û hemû hûrguliyên. Herç karekî bikirdaya, destî bidayete herç karek بە هەستێکی ژنانە و بە هەستێکی کوردانە و نیشتیمانپەروەرانە هەوڵی بۆ دەدا. کە لێرە کاری دەکرد هێرۆ کەسێکی جدی بوو، لە کارەکانیا زۆر زۆر جدی بوو، دایمە هەمیشە هەموو هەوڵێکی بۆ بوو هیچ کەموکورتییەک لەو کارانەیان نەبێت کە لە میدیای ئازادا پەخش دەبێت و بڵاو دەبێتەوە و هێرۆ کەسێک بوو کە زۆربەی ئەو ئیشانەی کە لە ڕاگەیاندن و لە میدیای ئازادا ئەکرێ ئەو ئەیتوانی بەرجەستەی بکا، لەوانە مۆنتاژی دەکرد، لەوانە ئیشی دەنگی دەکرد، دواتر کۆنتڕۆڵی ڕاپۆرت و بەرنامەکانی ئەکرد، دواتر لەبەرئەوەی کەسێکی ورد بوو کاری لەسەر کردووە و تێکۆشاوە بۆی، بۆیە ئێمە خۆشحاڵین کە ئێستەش هەڤاڵانی ژنمان هەن کە لێرە ئەتوانن لەسەر هەمان ڕێچکە بڕۆن کە پێشتر هێرۆ ڕۆیشتووە لەسەری. هێرۆ زۆر شتی هەیە کە باس بکرێ، بەڵام وەک وتم ناتوانین ئێستا هەموو شتێک باس کەین، بەڵام ئەم وێنەی کە ئێستا لێرەدا هەیە، ئەم وێنەی شەهید هێرۆ، ئەو وێنەیە من گرتوومە، کاتی خۆی ئەچوین بۆ نەورۆزی قەندیل، کە ڕۆشتین بۆ نەورۆزی قەندیل، هێرۆ دایمە لە پێش هەموومانەوە بوو، دایمە بۆ هەموو کارەکان دەستپێشخەر بوو بۆ هەموو ئیشێک، بۆیە دایمە کە قسەمان لەگەڵ ئاکرد دایمە زەردەخەنەی هەبوو، دایمە دەم.